Di pêşhateke metirsidar de derbarê êrişên Tirkiyeyê yên kanûna pêşîn ya sala 2023 de 10 rêbendên kontrolê li Qamişlo, Amûdê û Kobaniyê hatin armanjkirin. Li Kobaniyê tenê 7 rêbend hatin armanjgirtin. Welatiyên Herêmên Kurdên Sûriyê dibêjin got ew bitirsin got ewlekariya bajêr bi giştî têk biçe. Dixwaze hundirê be bajar xerab bike. Yani kes nebe esayiş tırs millet çebe ew esayiş tırs war çebe nu ne ser haciza rejim muxaderatlar حشيش وكوكايين وحباره ذكي وبريفات شاي شيلبن دستي واتد هي يعني دستي واتد هي وف حاجز يختص استهداف بن امن داخلي استهداف يعني غايتا ويني بيشي امن داخلي استهداف Tirsa xelkên Qamişlo ya sereke got Daişê tirimpêlên mayînkirî çek û çekdaran derbasî bajêr bikin piştî got rêbendên kontrolê têne armanjgirtin. جابر كاتي خستن جو va irişe Türkiye wa bisekinine yani اوج وقت işte go khostiş me 2 kilometre dur qasede duri katiye va ed nava bajarı verdik iş medeniden yani gerek avara yani wa bisekini değil ev iriş çebeben yani ev jabir kati khostun و استحالف Fermandarên asayişê ji bo dengê Amerîka didin zanîn got bi êrişên serbendên kontrolê şaneyên Daişê bi taybetî li herêma Raqqa û Dêra Zorê ketin tevgerê û sûd ji êrişan girtin. امتدادا دما پیش یعنی ها پیشتی کو êrişê çebûn hinek şane li derve jî diherikin milê dêrê jî gelek şane herikîn milê navbera dêrê û Reqayê jî hinek şane herikîn berî jî xwestin ku hinek şane di hundirê herêmê de جارك الحكومي سلفدو بكن إيريشيبن أو لكاري دندري جواكي دوارش كاندن أو لكاري كوبيش كاندن دندري جواكي ده و برسكريكا كي فرمازن شيبك ويكينا كي أو كار هات برشاو قرتن والجوري بيت تدبير هاتن قرتن Hêzên ewlekariya hindirîn û hêzên Sûriya Demokratîk kese de dibêje got Daişê sûdê ji êrişên Tirkiye digire. Nexasim got hêzên wan yên şerê jî Daişê dikin di dema tevgerê de dibin armanca durunên Tirkiyeyê. Êrişên ser Qamişlo û Kobaniyê şaneyên Daişê aktiv kir. Hêzên ewlekariya hindirîn jî di amadebaşiyê de ne. Zana Umer dengê Amerîka. Qamişlo.